Wê hebin li derve hebûyne û ji hemiya zêdetir Emrîka pêşiya hemî hêzekê ketiye behsa wê yekê kiriye ku divêt rêgirî li yasaka wisa bête kirin. Metirsiyên vê yasayê di paşerojê de li ser Iraqê di gelek aliyan ve digel berêz Şêx Sair El Beyatî emîndarê giştî yê Cebheya Xelas em dê behs bikîn. Ya Şêx gelek gelek bi xêr hatî. Destpêkê wextê em behsa grûpekê çekdariyan jî heta artêşekî behsî çekî bikîn. Heta çi rade metirsiya yasayeke wisa ku hatiye amadekirin û bête pesendkirin li ser artêşa Iraqê, li ser hêzên navxwe yên Iraqê dirust bibe? Çimkî welateke hevgirtî pêdivî bi artêş û hêzeke hevgirtî heye. نعم. مشكلة العراق. Pirsgirêka Iraqê îro ew e ku ew aliyên Şîe destûr fêm nekirine bi rastî. Ew çîna siyasî ya Şîe heta niha jî di destûr de tên negihiştine. Divê wateya destûr bizanibin. Em wekû misilman wek hûn dizanin ayetên Qurana pîroz hene. Şiroveyên wê hene lê ewana nizanin ku tiştê muherem li nava destûr heye wekû dizanin di madeya nehem ya destûr de nabe tu milîşiyat werin werin avakirin eveya jî berûvajî destûr e ev şaştiyeke destûrî ye bi rastî ev Hêza hatiye avakirin hêzeke ne li nava destûrê Iraqê de ye wekû Spaya Pasdaran ya Îranê ye. Gelo Spaya Pasdaran ya Îranê serkeftî bû ev proje careke din dubare bibe li Iraqê? Gelo ev ku behsa Heşda Şe'bî û ew milîşyatên ku ji derveyî yasayê tên kirin û hinek grûpên ji derveyî yasayê evana hemû jî yek in. Gelo evana bi ser Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdar ve ye? Na. Ebû Fedek Serok Erkanê Heşde ku ew wela'a xwe ji bo Elî Xamineyî heye. Gelo wê çawa evana desthilatdariya Iraqê bikin? Evana hemû jî bi aliyên derve ve girêdaye. Pirsgirêka Iraqê di sîstema Iraqê piştî sala 2003yan ku heta niha destûr nehatiye cibicîkirin ev pirsgirêkeke mezin e. Ev yasa ku bo hatiye hazirkirin bo Heşda Şe'bî temamî sedased gel destûrî nayête guncandin. Heta eger parleman jî kar pê biket. Tekez Çi madeyekî? Madeya nehem ya destûra Iraqê bendê duwem dibêje nabe ku tu milîşiyat ji derveyî damdezgehên hikûmî were were avakirin. Evana ev hemû jî li dijî destûrê ye lêvegera lêvegera Şîe jî û lêvegera Şîe dema ku fitwe derxist ji xelkê xwest ku tevlî artêşê bibin û hêzên ewlekariyê jî belê belê ev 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 Grûpên ku li dijî DAIŞ'ê hate vekirin hinek grûpên berê jî hebû ku bi sehwat dihate naskirin û piştre piştre dema ku li dijî Qaîdê şer dikirin. Îro DAIŞ nema li Iraqê. Pirsgirêk ew e ku 1,800,000 hêzên ewlekariyê û polîs û artêşê hene. Gelo ev hemû ji bo çi ne? Ev ev milîşiyat ji bo çi ne? Niha milîşiyat li dijî dewletê jî şer dike. Dema Mistefa Kazimî eger tê bê bîra we bêrêzî beramberî wî kirin. Mala wî bombebaran kirin. Elî li Eskerî îro dibêje ku Mihemed Şîya Sûdanî bêrêziyê berambera wî dike. Xwe desthilata yekê ew in. Serokwezîran bo çî biryarekê naderkit. Taybetî jî bo rêgirîkirinê li kareke wisa. Madem heta îhana wan hatiye kirin ku bi capa paşerojê dê çawa be. Pirsgirêka Serokwezîrê Iraqê ew e ku wan bi xwe jî ew destnîşan kiriye. Mihemed Şîa Sûdanî wan wan destnîşan kiriye. Pirsgirêka me li Bexdayê ye. Pirsa sereke ew e ku îro em ê li gel kê serderiyê bikin, teamulê li gel kê bikin, serokwezîr biryar destî bide yan çarçoveya hemahengiyê di destê kê de ye biryar, Malikî, Xez'elî ye, Amirî ye, Ebû Fedek e, ka biryar destê kê de ye, kî xwedan biryar e, balyozê Îranê ye xwedanê lêvegera Şîe. Kî nûnertiya Şîe dike îro? Pirs ew e niha li Iraqê Kurd heye, Sunne heye, Şîe heye. Kî nûnertiya Şîe dike îro? Em nizanin bi rastî. Em nizanin ku em serderiyê li gel kê bikin. Nizanin yan jî newêrin bêjin. Pirsgirêk ew e ku ewana girêdayî girêdayî ji derve ne ji derve ne û girêdayî aliyê ji derve ye pirsgirêk e. Li nava Îranê jî hinek bi ser îtîlaata ve ne, hinek bi ser spaya pasdaran ve, hinek bi ser mafyanên Îranê ve ne. Em îro li nava dewleteke mafyan in, Iraq. Em behsa Iraqê dikin. Iraq dewleta milîşiyatan e. Ne yasa tê cebicîkirin, ne destûr tê cebicîkirin. Aborî nîne. Karim bêjim rewşa ewlekarî ne baş e. Wek hûn dizanin endamekî parleman êrîşî Êrîşî endamên parlemanê din kir. Di dawiyê de em ê herin kû de? Ka pirs ew e ka çareserî Iraqê çi ye? Vê bêjim. Hel çi ye? Çareser çi ye? Çikî gela cara pirsgirêkên mezin heta borî jî de şêxê sunneya û mezinên sunneya dewrê xwe dîtiye, karîgeriya xwe kiriye bo çareserkirina pirsgirêkê wisa. Bo vê carê sunnet şên yan jî mezinê sunnat şên pirsgirêkeke wisa çareser bikin, rêgiriyê li kareke wisa bikin. Çareserî li Iraqê ew e cîbicîkirina destûr û yasayê ye ku. Nayê tetbîqkirin. Nuke bo nimûne Îran li pişta wan ye, kî li pişta Sunna ye? Behsa nûnertiyê nûnertiya neke. Kî berpirsiyaretiya aramiya Iraqê dike? Ew jî Amerîka ye li gor ew rêkeftinên ku beriya niha kirin, rêkeftina ewlekarî, û rêkeftina çarçoveya çarçoveya a hevbeşiyê evana hemû jî Amerîka di histê Amerîka de ye ji ber ku piştî 2003 hatiye avakirin ji jêr destê Amerîka dike wek hûn dizanin di em daxwazê ji Amerîka dikin û îdareya Trump dikin îdareya Trump ku dagirkerî Iraqê şaş bû gelo Wê çakirina vê şaştiyê wê çawa be di nava Iraqê de? Pêwîst e yasayê bisepîne, Amerîka jî destê wê hebe. Îro Kurd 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 îro dorpêç kiriye ji aliyê aborî û siyasî ve sunne hatine piştguhxistin ku hatine koçberkirin. Hatine girtin, ew ê ku li ser ew ê ku li ser erdê ye jî dorpêç kiriye. Êzîdî Êzîdî kampan e, Krîstiyan ji ji hejmara du milyonan heta 150 hezar mane. Piraniya ji Kurdistanê ne. Ew û saya Xwedê Kurdistan heye. Kurdistan hemû aware li xwe girtiye. 5 milyon awareyên Sunnî û 700 hezar Êzîdî. Herwiha Krîstiyan jî li vê de hene, ew ê din jî Krîstiyanê mayî jî hemû jî çûne ji derve, ew ê ew ê li deşta neyne wan jî ew mîlîşiyatana niha wan koçber dikin. Pirsgirêk li cem me heye, çareserî çi ye? Çareserî ew e ku careke din proseya siyasî ji nû ve were avakirin li nava Iraqê, sala sala 2001 sala 2002 proseya siyasî hate avakirin li kongreya kongreya Selahedîn. Bila bila em careke din jî kongreyekî kongreyekî li dar bixin heta ku em yasayê bi cih bikin, destûr were cîbicîkirin. Ti proseya siyasî niha li Iraqê nîniye. Hikûmet hikûmeteke navendî heye. Tişta ku niha tê kirin hikûmeteke hikûmeteke navendî ye, hikûmeteke federalî nîye. Bes ez pisyareke ser mesela destûrê nûke aliyên Şîe mezheb dibêjin me xeletî kir me deng da li ser wî destûrî. Em wî wextî bêhêz bîn, Kurd bi hêz bîn, her tiştek bi keyfa Kurda bî. Rastî jî wisa yan jî destûrekê rêke bo dewleteke wek ya Iraqê gelek pêtivî ye çi kêmasî tê de nînin. Yani heta babetê. Hêzên wisa û grûpên wisa jî ku rêgirî tête kirin. Ev e ne rast bi rastî ev gotinê ew dibêjin dibêjin ew sîstema federalî Ebdilezîz El Hekîm û Şîe rişt bûn li ser ser van madeyên destûrî evana berpirs in di ber vê yekê û lêvegera olî ya Şîeyan jî ew jî berpirs in ji ber ku çar endamên wan tê de beşdar bûn. Peşîmanî wan ya berjewendiyê ye. Tekez tekez wan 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 ne di wê bawerî de ku tevayê Iraqê Iraqiyê bibin ye wek hûn dizanin Dihok û û Hewlêr tenê ne di destê wan de îro pirsgirêk ew e ku şirîkek li Iraqê li cem me heye baweriya wê ne bi yasayê heye ne bi hevbeşiyê heye ne bi destûrê heye gelo em ê çawa serderiyê li gel vî şirîkî bikin, vî hevbeşî bikin. Ew şerîk e, ew hevbeş e, nû ket nava parlemanê Iraqê ji de welew temenê wê kêm jî bû, pirsgirêka çê dikin. Rûniştin jî nayêne çêkirin. Ew pirsgirêke dê berdewam bin heta xolên dahatî jî eger rewşa wisa bit yan jî dê êne çareserkirin ferza hêzê ji aliyê Amerîkayê ve. Eger em wekû xelkê Iraqê nûnerê pêkhateyan ku dosya dosya Iraqê vegerînin çargoşeya yekem ji bo proseya avakirina proseya siyasî wê pêwîst e çareseriyeke hebe hemû alî jî qebûl bikin Amerîka îro temaşeyê xelkê Iraqê dike ku her yek bi aliyekî ve ye ne li ser hev in. Em me daxwaz ji Kurdan kir. Birayê me ye Kurdan biryara biryara sereke ya biryara sereke di proseya siyasî de Hewlêr e bi rastî. Me ji serok Serok Barzanî kir ku em biçin Kongreya Selahedîn du. Ev ya pêwîst e Serok Barzanî vê projeyê li xwe bigire û dosya Iraqê li xwe bigire ji ber ku em ê bi aliyê şerekî navxweyî bibişin. Wê agir hemû Iraqê bigire. Yan jî hîn dikin. Û dewletên derdorê cîran jî wê ji vî agirî Rizgar nebin divê Hewlêr wek çawa li Selahedîn yek ku proseya siyasî pê wê li dest kir, careke din em ê ji Selahedîn du dest pê bikin ji bo ku em vê prosesê çak bikin, ji bo ku ji bo ku dengê me jî bê bihîstin ku ew ê ku li ji aliyê navdewletî de Xelk jê razî ne ew jî Serok Barzanî ye bi rastî li ser asta cîhanê navdar e kesayetiyeke kesayetiyeke naskirî ye hatiye qebûlkiriye li ser asta navdewletî Serok Barzanî ne tenê serkirdeyekî Kurd e serkirdeyekî Iraqî ye bi rastî ew dikare tenê behsa dosya Iraqê bike li ser asta navdewletî ne ser asta herêmî jî ji ber ku wekon li gel Kurdan li gel Sunne Krîstiyan Êzîdî hemû Behsa Herêma Kurdistanê kir ji gelek layana ve hemî jî baş pêkvejiyan û hevsengiyat nêvbera pêkhateyan de nava Herêma Kurdistanê ku wekî mala hemiyo jî tête dîtin bû bo Iraqiya. Lê ev yasayeke wisa heta çi rade metirsîne li ser naverast û başûrê Iraqê li ser pert û bilavebûna zêdetir yan jî nebîna hevsengiya zêdetir di nava pêkhateya de dê berev çi ve çi şerê di nav xwe, şerê di navbera grûpa de, şerê di navbera mezheba de. Ew hewl didin ku Iraqê berev nearamiyê bibin û şerekî taîfî yekî nû ew dixwazin ew dixwazin berjewendiyên xwe biparêzin û berjewendiyên Îranê biparêzin. Pirsgirêka me ew e ku ew ê ku nûneretiya Pêkhateya Sunna dikin ew jî girêdayî aliyên ji derve ye ne. Wedî bê çawa proseya siyasî li van salên derbasbûyî çawa bi rê ve çû. Em baweriya me bi demokrasiyê heye. Dema ku em di jêr dagirgeriya milîşiyatan de bibin ka demokratî? Demokratî. Nîne ji ber ku niha deverê me di jêr destê wan de ne. Em wekû xelkê Iraqê em gihiştine wê qonaxê xelkê Iraqê naxwazin ne arêmî hebin. Niha Herêma Kurdistanê çima şerê wê tê kirin? Ev ya pirs e. Çima Hewlêr ez behs kirim. Niha şerê Hewlêrê çima tê kirin? Bo du sedeman yek jê aramiya Aramiya Hewlêrê ya siyasî û ewlekarî û ev avakirin avakirin û pêşketina li nava Hewlêrê heye. Ne tenê ser asta Iraqê ser asta dewletên herêmê jî îro Herêma Kurdistanê projeya ronakî heye kehrebe 24 demjimêran projeya avê jî gihiştiye tevahiya Hewlêrê evana hemû jî ew dibînin ku aveya Eveya li dijî wan e ziyanê digihîne berjewendiyê wan. Ji ber ku ew nikarin vê yekê bikin. Nikarin ji ber ku gendelkar in, gendeliyê dikin. Herêma Kurdistanê wek hûn dizanin van demên dawî de Herêma Kurdistanê karîbû vê bûdceya kêm jî kehrebeya 24 saeta demjimêr bikin. Hikûmeta hikûmeta Bexda û milîşiyat hemû bê cêwazî bûdceya wan vekiriye 100 milyar dolar ji bo kehrebeyê ser 22 sala heta niha jî kehrebe nîne. Em dibînin ku tecrübeya Herêma Kurdistanê tecrübeyeke gelekî baş e bi rastî. Me dixwest herêma Erebî jî bikin ji bo ku destûr were cîbicîkirin em sîstema federalî cîbicî bibe ew herêm Herêma Kurdistanê ne taîfî ye hemû pêkhate bê cudahî tê de dijîn Herêma Erebî jî Herêma Erebî jî me dixwest em çêkin. Munîr Heddad wekû dadwer got beriya niha wê herêma Kurdistanê wekû dewleteke Ewropî be, herêma Erebî jî wekû dewleteke Kendavê be û ew û herêma Şîe jî wekû Bengladeş be. Beriya wî ew gotiye em daxwazî ji birayê xwe yê Kurd dikin ku proseya siyasî berdewam bin. Çareserî çi ye? Me çareserî dayî wan û biryar destê Serok Barzanî de ye. Gelek spas Şêx Sair Beyatî Emîndarê Giştî yê Cebheya Xelasên gel me de bûn. Spas bû we. Gelek bi xêr hatî.